Çîroka dem û dewranên tenêtiyê ye ev helbest. Li kêlêka wêneyê te li çerçoveyeke reş hilawestiye. Awirên te mîna mindalekî şîrîn û xweşkok e. Di awêneyan de ezmanekî çikî sayî berfa te ya heliyayî di eşqa ewil de. Min bi keziyê dilê xwe hûnand ev helbest, nizanim kî û kî hene tê de. Her kesî dinyayek û her kesî tenîtiyek xwe heye. Her kes tenê ye dema digirî, dema dibişire her kes hokirê dilê xwe. Ev bajar qurnefîleke sor e. Min neqişandiye li aliyê çepê şapikê xwe û min bi bêhna wê şuştiye peyvan da her kes min binasin. Bi qasî pîvokan azadî, bi qasî nexşeyê hêjar û jar, çavên şagirtên xwe diferikînim di hundirê xwe de. Her dem te diponijim lê nikarim vebêjim. Min xortek nas dikir li vî bajarê dişewişe, dil tenik û mêrxas bû. Dikewicî ji pora delalîka xwe, dikerixî ji vî bajarê qemitî. Bi eşqeke şilopin li ber xwe dida li hember vê jiyana serobino. Min xortek nas dikir li vî bajarê dikele, mîna dilekî mêrxas vedişart xizaniyê. Mîna nêşîrvanekî neçar li bendeya sibehên spî bû. Min keçeke ciwan nas dikir li vî bajarê diheze, xweşik bûn çavên wê mîna baranên biyan. Min keçeke ciwan nas dikir li vî bajarê rûkevir, mîna risteke helbestê tîr û bi sitêrkan re pêçayî. Dayika Kovaniyê bû rastî a di bibîkan de. Min dikir û nedikir ne jehra di dilî de kedî dibû ne jî kovaniya temenê xwe dida min. Mîna kevokan tên êş û jan li vî bajarî. Li her malekê dilê dayikekê dilerize, li her şibakeyekê çavekî bi tirs lawestî. Hemû gol şêlû ne, hemû robar li şeveke xizan diherikin. Malên qurnefîlên wan mirî ne, mêvanê wan im her şev. Dîsa jî hinek çiyayên çavên te lê bûne mêvan hene ji bo min. Difirin kevokê min ên 46 salan ber bi bajarên tarî ve.